وەکە ئیرۆ di sala 2012 de siyasetmedar û xebatkar û sekreterê berê yê Partiya Demokrata Kurdî li Sûrî El Partî Diktor Abdirrehman Aloçî li hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê ji ber nexweşiyeke giran koça xwe ya dawiyê kir. Diktor Abdirrehman Aloçî di sala 1905 de li bajarê Amûdê yê Rojavayê Kurdistanê ji dayîk bû û li wir xwendina xwe ya seretayî bi dawî anî û piştre xwendina xwe li bajarê Hesekê berdewam kir û ji bo xwendina xwe ya zanîngehê jî çû Şamê û li zanîngeha Şamê Kolêja Wêjeyî beşê zimanê Erebî sala 1972 bi dawî anî. Piştre di sala 1988 de xwendina xwe ya master jî di heman mijarê de bi dawî anî. Herwiha hewl da xwendina xwe ya doktorayê jî bi dawî bîne û du name jî pêşkêş kirin lê ji ber sedemna siyasî û aborî nameyên wî hatin redkirin. Aloçî xwedî berhemeke berfireh ji nivîsîn û kar û xebatê duwarê mafê mirovan de bû û ji ber wê yekî jî ji aliyê zanîngeheke Ermînyayê duwarê mafê mirovan de bi pileya doktoraya şanazî hat xelat kirin. Diktor Aloçî di sala 1967 de dest bi karê siyasî kir û tevlî rêzên Partiya Demokrata Kurdî li Sûriyê bû û di nav rêzên partî û li ser rêbaza Barzaniyê Nemir di kar û xebatê ta dawîn roj ji jiyana xwe berdewam bû. Ji ber kar û xebat û helwest û rêbazê Aloçî gelek caran rastî astengî û girtinê ji aliyê hêzên ewlekariyê yên rejima Esed ve dihat. Di sala 2005 de ji alî hêzeke ewlekariyê ya rejimê li bajarê Hesekê hat girtin û ji bo zîndana Şaxê Filistîn li Şamê hat veguhestin. Aloçî di kongirên 10 û 11 yên El Partî de weke sekreterê giştî hat hilbijartin. Di destpêka şûreşa Sûriyê de Diktor Aloçî tevlî yekemîn xwenîşandana ku li dijî rejimê li bajarê Hesekê hat lêdarxistin bû. Diktor Aloçî ji bilî karê siyasî weke nivîskar û helbestvan û bi berhem û kesayetiyeke civakî xwedî bandor dihat naskirin. Di 24 Gulana 2012 de li nexweşxaneyeke Hewlêrê û ji ber nexweşiyeke giran Diktor Abdirrehman Aloçî koça xwe ya dawiyê kir û ji bo bajarê xwe Hesekê hat veguhestin û bi hezaran ji xelkê Rojavayê Kurdistanê di merasîmên pêşwazîkirin bi xakspartinê de beşdar bûn. Weke wefadariyekê ji bo Aloçî li taxa muftiya bajarê Hesekê qadek bi navê Qada Abdirrehman Aloçî hat binavkirin. Lê piştî demeke Kurd Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ala Kurdistanê û wêneya Aloçî û qarmeya navê Qadê hilanîn û navê Şehîd Delîl li wê qadê kirin. Lê ta weke îro jî di nava xelkê Hesekê de ew qad bi qada Diktor Abdirrehman Aloçî tê binavkirin û naskirin. Aloçî koça xwe ya dawiyê kir lê li şûn xwe gelek hêvî û omîd dê bicîkirina mafê gelê Kurd li Sûriyê de hiştin.